Ji bo nerîna giştî, ji destpêka mirovahiyê ve ziman cihê xwe di rista bingehîn a civak, kom, netew û welatan de lîstiya. Ji ber ziman sîsika herî girîng û gereke di berdewamiya şaristanî û civakan de ye. Bi rêya ziman, kevneşopî, kelepor, çand, sinc û reftarên gelan tê diyarkirin. Çiqas girêdana mirov bi zimanê xwe re mezin be, têkiliyên wî jî bi axa wî re mezintir dibe. Mirov dikare hest û ramanên xwe bi hêsanî nîşan bike û diyar bike. Zimanê dayikê bêgoman, bi hêsanî û bi şêwayekî goncaw hêlîna xwe di derûniya mirov de bi cih dike. Ji ber zarok bêhtir ji zimanê dayikê fêrî agahî, zanyariyan û zanistan dibin. Ziman, mirov ji qonaxekî derbasî qonaxekî din dibe, ji nefşekî ta nefşekî di birêve dibe. Nameya pîroz ziman xwe nîşanî hemû netewên cîhanê dike. Çiqas mirov bi zimanê xwe dewlemend dibe, çiqas girêdana wî bi xaka wî re asê dimîne. Ji ber vê yekê em dibêjin ziman nasnameya mirov e, ziman beden e, ziman çand e. Divê mirov li çand û bedena xwe xwedî derkeve. Dijmin xweşik dizane hişyarkirina hemû gelên cîhanê bi riya zimanê wê ye. Ji ber vê yekê hemû hewldanên xwe bi kar tîne de ku vê yekê hemû hewldanên xwe bi kar bîne vî zimanî tune bike. Ev jî bilî ku êrîşên tund e li dijî rêveberiya xweser û saziyên fêrkirin û perwerde ziman lê tevahiya van êrîşan vala derkevin. Bi vîna gelê berxwedêr û ziman di vê serdema nû de her wiha di hizir ziman de em zarokên xwe jiyana xwe ji dest dan. Bi sedema erdhejê û dûrî jiyan û bedewiya wê man. Em soza xwe bi zimanê xwe re nû dikin ku nefşên me yên pêşerojê bê perwerde nemînin. Em hemû cih û saziyan bikin cihê perwerdê û fêrkirinê. Bijî zimanê dayikê, bijî perwerdeya bi zimanê dayikê.